Li aliyekî din Encûmena Jin a Partiya Sûriya Pêşerojê û Desteya Jin a Rêveberiya Xweser ji bo nîqaşkirina rewşa jin û mafê mirovan panelek li Reqa li dar xist. Panel bi beşdariya nûnerên Rêveberiya Xweser û partiyên siyasî bi dirûşma Azadî, mafê mirovan û misogerkirina parastina civaka exlaqî û siyasî hate lidarxistin. Panel li ser du rûniştinên sereke hat dabeşkirin û tê de behsa Roja Cîhanî ya Mafê Mirovan hate kirin. Her wiha mijarên weke binpêkirinên li Sûriyê û parastina mafên jin û zarokan hatin nîqaşkirin. Beşdarên panelê jî nêrînên xwe parve kirin û teqezî li ser parastina mafê tevahî beşên civakê kirin. طبعا المنتدى وموضوع المنتدى خاصة موضوع حقوق الإنسان. Panel û mijarên panelê yên weke hiqûq û parastina mafên mirovan mijarên gelekî girîng in. Piştî sala 2011 gelek tawan û sûc li Sûriyê pêk hatin. Bi taybetî li herêmên dagirkirî çeteyên dewleta Tirk gelek sûcan pêk tînin. Lidarxistina panelên wiha ku rêyên naskirina hiqûqê li pêşiya mirovan vedikin gelekî girîng in û dibe navgîna naskirina mafên xwe yên sereke. Pêwîst e tevahî kiryarên ku li herêmên dagirkirî rû didin bêne belgekirin. Ji ber ku ew tawan sûcên şer in û divê ku dewleta Tirk ji ber sûcên xwe were darizandin. التوثيق فقط ويجب طبعا تحويلها الى المحاسبة في الفترة المقبلة.